Nisêbîna min, ez ê dilê xwe bavêjim ava te ya spî, êşên bêwar bifetisînin, yan jî piçek ava spî li dilê reş bireşîn. Berê xwe bidim girnewaz, li ser nanekî qewilkirî hêsiran biherkînim. Herim gundekî şewitî, li ser xaniyekî bêderî navê birîno binivîsînim. Dilê xwe yî bijan, dilê xwe yî bijan ji kelehê werkînim. Dengê xwe li bagokê xînim, li taxan bîtanî çavên bahrok bigerînim. Li qiraxa sînorên te destmalekê keskayî li çavên xwe bigerînim. Li ber lingê qamişlokê, li ber lingê qamişlokê vî dilê xwe biteqînim. Ji bernameya gundê me silav û hurmet temaşevanên hêja. Hefteya borî me behsa hin devera nisêbînê û gund û gundikên herêmê kiribûn. Em ê di vê beşê de behsa dîrok û çand her wiha dêr û keşîşxane û xirabeyên herêma nisêbînê ji we re bikin. Dema behsa nisêbînê tê kirin yekser xirabeyên marînê tê bîra me rev. Xirabeyên marînê dikevin bakurê rojhilatê navçeya Nisêbînê û ji navendê 15 kîlometre dûr in. Marîna ku Asûriyan jêra Merdis ango Maris gotine, yek ji ciyên herî dîrokî û kevnar û bajarê mezin ê Mezopotamyayê ye. Di demên cuda da gelek destan guhertiye. Marîn ku di dîrokê de bajarekî pir kevin e, îro di nava kevir û axê de ye. Di nav xirabeyên Marînê da bermahiyên weke dêr û keşîşxaneyên ku aydê civakên kevnar ên Roma, Bizans û Suryanin hene. Keleha ku li Rojavayê bajêr e, di derbarê paşeroja Marînê da nîşaneyên giring re dixe berçavan. Qesir, dêr û keşîşxaneyên ku dikevin aliyê bakurê bajar, li ser zinar û li ber deriyê şikeftan, nivîsên bizmarî û wêneyên cûr bi cûr yên rolyefê şaheserên hêja hatine dîtin. Şikeftên ku însan dikare wekî çaryeka jor a bajêr bihesibîne ji goran pêk tên. Ji ber ku ava herikbar tune ye, di her malek de sarınc ango avsark heye. Her wiha li Rojhilatê bajar 4 sarıncên bi mezinahiya 6 caran 6 metre ji zinaran hatine kolandin û banên wan bi dîwarê navberê di şiklê kemerekî da ji hev hatine veqetandin hene. Tê gotin ku dema Tîmûr diçe ji bo dagirkirina cizîrê, xelkê vê derê ji ber ku dijberiya Tîmûr dikir, dibin şûr da tê derbazkirin û bi vî awayî marîn careke din şên nabe. Dêra Morbobo li bakurê Rojavayê gundê Merbabê ango Morbabo li serê çiya ye. Ji dêra ku di nava zinaran de hatiye kolandin ra dêra bin erd jî tê gotin. Keşîşxaneyê Morevgîn li bakurê gundê Girêmîra li kontara çiyayê Turabdîn ango çiyayê Bagokê ye. Keşîşxane ji şikeft û avahiyan pêk tê. Morevgîn yek ji kevintirîn perestgehên herêmê ye. Di belgeyan da hatiye nivîsandin ku Morevgîn yek ji pîrozgehên xrîstiyanan û mizgînvana İncîlê ye. Keşîşxaneya ku dîroka avakirina wê ne diyar e, di nav gel de bi navê Dermarok jî tê naskirin. Keşîşxaneya Mor Abraham li lûtkeya çiyayê Bagokê ye. Ev keşîşxane ji perestgeheke bêtir dişibe baregeheke leşkerî ya mezin. Di nêrîna pêşîn da tavilê diyar dibe ku avahî ji demên kevnar e. Tê texmînkirin ku ev avahiya pirkevin pişt re ji aliyê xrîstiyanan ve bûye dêr. Mor Abraham tê wateya Brahîmê xoşewîst. Brahîm keşîşekî xrîstiyan e ji bajarê Kaşgarê yê Asyayê navîn bû. Kela Haytam ango Kela Dimitrius. Di navbera gundên Merbabê û Badibê da ye. Keleh li kuntara lûtkeya çiyayê Bagokê ye. Keleh ji aliyê parastina rêya ku ji bakur ber bi deştê ve diçeve, dibin ewlehiyê da ye û li ciyekî giring e. Di kelehê da 10 bask, 3 bircên nobetê û çend odayên rûniştinê hene. Bilindahiya dîwarên wê li hin ciyan bi xasî 10 metreyan, bask digîje 16 metreyan, birca nobetê jî nêzî 18 metreyan dibe. Tenê di aliyê deriyê başûr da meriv dikare têkeve kelehê. Li qada kelehê depoyên avê û weke sarınc û avsark, embarên daran û odayên
leşkeran hene. Keleha Aznavurê li bakurê rojhilatê navçeya Nisêbînê ye û ji navendê 14 kilometre dûr e. Keleh li serê girekî li ser geliyek fere he. Keleh di sala 1970 da ji hêla Hemdan bin el-Hesen, Naser el-Dawla bin Evdila bin Hemdan ve hatiye çêkirin. Dirêjahiya wê ji rojhilat ber bi rojava ve 400 metre ye. Ferehiya wê di navbera 30 û 6 metreyan de diguhere. Qata deşta ku keleh lê hatiye avakirin li rojhilat 800 metre û li rojava jî 300 metre bilind e. Keleh bi 14 bask û di bircên nobetê hatiye zexim kirin. Yekane deriyê wê ye ku ber bi başûr ve vedibe, ber bi lûtkê bi aliyê meydana kelehê ve diçe. Li vir, ji bo ciyê keyê kelehê taybetmendiyek hêjayî dîtinê ye. Birca wê ye ku li başûr e û serdestê deşta Rojava ye, hê jî li ser piya ye. Bermahiyên Xetabînê 4 kilometre li bakurê navçeya Nisêbînê ne û li kêleka geliyê ava spîn e. Herêma ku di gelek deman de weke qada niştecîbûnê de hat bikaranîn, îro bi giştî ji aliyê koçeran ve tê bikaranîn. Li Nisêbînê kanaleke hêjayî pêbezkirinê heye. Ev kanaleke dîrokî ye. Kanal ber bi rojhilat ve bi rêya îpekê ra li bakurê gundê Gundikşikrî 1500 metre li başûrê rojhilatê gundê Girêmîra ve dirêj dibe. Tê gotin ku tiriya li gundên çiyayî derdora bajarê Marînê têne çandin, di firaqên kevirîyên ku ji zinaran hatine kolandin da têne esirandin û piştra bi rêya vî kanalê diherkînin paytexta padîşahiyê yan Înovayê. Kela Şîrvan di sala 451 da ji aliyê Sasaniyan ve ji bo pêşîgirtina li eşîrên Bizansiyan hatiye çêkirin. Di sala 451 da di şerên navbera Bizans û Sasaniyan da Sasanî bi serketin. Sasanî xelkê herêmê dîl girtin û birin Kela Şîrvanê. Fermandar nexweş dike ve wê gavê. Kahînek di navgirtiyan da heye, fermandar sax dike ku wî berde. Ji ber ku ev fermandarê bi navê Baraz kesekî gelek zalim e, gelên derdorê li hember wî serî hildidin. Baraz serhildanê bi tundî ditepsîne û bajarên Medyad û Hezexê yên ku alîkariya serhildêran dikirin talan dike. Keleha li bakurê rojhilatê Kalikan û di navbera taxa gundên Kalikan û Kemîna de ye. Qesra Belek 40 kilometre li bakurê rojhilatê navçeya Nisêbînê ye. Li vê derê xirabeyên bajarekê ku tê texmîkirin aydê serdemên pir kevin û bermahiyên keleheke mezin a ku di nava vê wêraniyê da radibe û ji aliyê gelê herêmê ve jê ra Qesra Belek tê gotin hene. Serê Kanî û Şahban berhemên dîrokî û kevnar bi awayekî navborî li pey heftên û 30 kilometre li bakurê navçeyê ne dihewînin. Li aliyê Joreyê Serê Kaniyê keleheke wêrankirî heye ku berê wê bi gelî ve ye. Şatoya ku navbera Serê Kanî û Şahbanê de ye û dîwarên wê hê saxlemin ji kevirên birîn hatine çêkirin. Ew hê jî li ser piya ye. Di kolandina kanalê da ku di sala 1969 da bi mabesta gihandina avê ji gundan ra hat bû çêkirin da di carekî da pereyên zîv û pereyên Aydê İskenderê Makedonî hatin dîtin. Di derbarê dîroka niştecîbûniya vê derê da agahiyên girîng dideme. Ji xeynî vana li deverên cudayên navçeya me gir, qesir û jîngehên din jî hene. Girên mîra û kertwên ku girên herî mezinin niha bi temamî şênin. Gelek keleh wek kela kavarê ya di navbera Hatxê û Stîlîrê da li benda lêkolînên zanistî ne. Em bi xemgînî diyar dikin ku gelek şûnwar û kelehên me yên dîrokî weke keleha Stîlîrê ji bo dîtina xezîneyê bi tevahî an jî qismek ji wan hatine hilweşandin. Dêra Moryûhana li rojhilatê keşîşxaneya Mor Evgîn li kontara zinarên Çiyayê Turabdîn ango Çiyayê Bagokê de ye. Ev der ji hejmarek avahiyên kevnar pêk tê. Di nav gel da bi navê Dêrgazel tên askirin. Keşîşxaneya Mor Evgîn 5 kilometre jê dûr e. Dêra Mor Aho Patrîkê sêyem di dema Aqub da bi lezekîkirina hin beşan tê guhertin. Xirabbava ango Xirabbaba li bakurê Rojavayê Nisêbînê ye û 34 kilometre dûrî bajêr e. Li gundê Bezekê 116 heb şikev tene.
şikeft bi piranî dirêzin. Hin jê jî hene sêrêzin. Li ser wê kelehek bi navê keleyê piçûk lê bi tevahî hilweşiya û keleha duyemîn jî bi navê kela mezin li ser girekî li bakurê Rojhilatê ye. Her çend dîwarên derdora vê kelehê qismî hilweşiya bin jî ciyên wan hê jî diyar in. 3 kilometre li bakurê wê xirabeyên Kentur û bi qasî 5 kilometre li bakurê wê jî ciyekî bi navê Dermûskê heye. Ev der tê texmînkirin wekî keşişxane û kelehê hatiye bikaranîn. Belê temaşevanên hêja, me bi helbesta gula spî dest pê kir, em ê bi gotinekê apê Musa bi dawî bikin. Çaxa botî û stilîlê diştexilin, dengê wan wek muzîkê ye. Bi hêviya ev gotin neyên ji bîr kirin, bimînin xêr û xweşiyê da bi xatirê we.